بەڕێز فەهیمی شک جەنابیان نووسەر و ڕۆژنامەنووسە لە بەلجیکا و لە ڕێگەی سکایپەوە میوانمە. بەڕێز فەهیم سڵاوت لێ بێت بەخێر بێت بۆچون سوپاس بۆم دەرفەتە. تا چەند پەیامی سەرکردایەتی سیاسی هەرێمی کوردستان بۆ خودی ئۆجەلان و بۆ پرۆسەی ئاشتی لە تورکیا گرنگە؟ Birastî proseyê aştî hê tam dest pê nekiriye li bendêne ku Birêz Abdullah Öcalan bangekî biku piştî wê bangê belkî proseyekî mirovkarî bi hêsanî bêje wê dest pê bike. Lê divir de aliyekî li gel dewletê danûstendin bi aliyê din jî têkiliyên navxwîyî ya Kurda ye. Mixabin di têkiliyên navxwîyî ya Kurda de ta êsta pirsgirêk hebûn. Li van hevdîtinan diyar dibe ku ve van pirsgirêkên navxwîyî ya Kurda jî divê bi rengekî were çareserkirin. Yani ev ji mêjveye Birêz Mesûd Barzanî, Kak Mesûd Barzanî li gel Rojavayê Kurdistanê danûstendinan pêk anî û di wan danûstendinan de pêşketinekî baş berbiçav jî çêbû. Her wiha hevdîtinekî li gel Birêz Mazlûm Abdî û Kak Mesûd Barzanî jî çêbû. Niha jî diyar e piştî hevdîtina weftê İmralî li gel Abdullah Öcalan danûstendin kirin ser daxwaza Birêz Öcalan ji alîkî vel Tirkiye bi siyaset bedaran re partiyên din re rûniştin lê li alî din jî gerekî bo Başûrê Kurdistanê kirin. Yani tê gotin ku wê di van hevdîtinan de nameyên Birêz Öcalan jî ji bo serkirdeyên Parti Demokratîk Kurdistan û Yekîtîn Niştimanî Kurdistan jî wê re tenzîh kirin ve ew jî bêkirin. باشە بەڕێز فەهیم بۆچی ئۆجەلان داوای کردووە پێش بڵاوکردنەوەی نامەکەی سەردانی شاندی ئیمراڵی سەردانی بەرپرسانی باڵای پارتی دیموکراتی کوردستان و یەکێتی نیشتیمانی کوردستان بکەن ئەو دوو حیزبە لە باشوور ڕۆڵێکیان دەبێت لە سەرخستنی پرۆسەکە؟ Tiştê herî esasî ev e. Yani pirsgirêkê Kurd her çiqas li Bakurî Kurdistanê ji bo çareseriya wê hewldanekî were kirin jî em dizanin ku êdî meseleyê Kurd, pirsgirêka Kurd tevayî rojhilata navîn eleqedar dike û bi taybet jî weka em bêjin federasyonekî fermî ya Başûrê Kurdistanê jî eleqedar dike. Li Başûrê Kurdistanê gelek peywendî û pirsgirêk ji ber meseleyê Bakur jî di navbêna Kurda de jî heye û her wiha li gel Tirkiye jî heye. Yekîtîn Niştimanî Kurdistan pirsgirêkê li gel Tirkiye heye. Hê jî Tirkiye gelek astengiyan servan kiriye û her wiha em bêjin têkiliyên Parti Demokratîk Kurdistan li gel Tirkiye xurttir e ev jî di têkiliyên navxwîyî de astengiyan derdixe. Ji bo ku vana bi rengekî were çareserkirin û Kurd bikaribin bi yekdengî helwestekî bigirin ji bo çareseriyekî aştiyane gelek bîme. Ya din jî yani divê em bizanibin divê pêvajoya dumahî de piranî li ser çekrawestandina Partî Kirekararî Kurdistan tên kirin. Yani eger Partî Kirekararî Kurdistan PKK dev jî çek berde û banga Birêz Öcalan jî li ser vê yekê bi em dizanin ku li Başûrê Kurdistanê jî herî kêm 10-12 hezar çekdarên dewleta Tirkiye û li wan de re gelek herem jî ji alî dewleta Tirk ve hatiye dagirkirin. Ev jî pirsgirêkekî mezin e. Siber roj eger mesele bi awayekî aştiyane bi rêya diyalog û danûstendinê were çareserkirin ew ê çekdarên Tirkiye leşkerên Tirkiye yên li Başûrê Kurdistanê yên li Rojavayê Kurdistanê wê çibin ev jî mijarekî mühim e. Ji bo vê yekê jî danûstendina navbera Kurdan jî gelek mühim e û ya din jî di pêvajoya din de jî 2013 de jî em dizanin ku wê demê jî hevdîtinên bi vî rengî çêbû heta konferansekî jî li Başûrê Kurdistanê li Hewlêrê konferansekî çar perçeyî ya Kurdistanê jî çêbû pêşketinekî gelek baş bû lê feqet piştî ku dewleta Tirk carekî din êriş kir ew hewldan jî rawestiyan û konferans bi pêş ve neçû. Ev car tabii weka 2013 nameşe pêvajoya. باشە بەڕێز فەهیم ئۆجەلان لە ڕاستپاردنی شاندی ئیمراڵی کە بێنە هەرێمی کوردستان لەگەڵ
سەرکردایەتی سیاسی هەرێمی کوردستان بە تایبەتی پارتی یەکێتی کۆببنەوە بۆ پیشاندانی یەکدەنجی کوردانە بەرامبەر بە دەوڵەتی تورکیا یاخود ئۆجەلان بۆ ئەوەی نامەکەی خۆی جێبەجێ بکرێت بە تایبەتی لە قەندیل پێویستی بە دوو حیزبێ بە تایبەتی مەبەستم پارتی و یەکێتیە. Yani vekî gavka din jî min got bi rastî jî Birêz Öcalan ev car bi rengekî din çareseriyekî daye pêşxwe. Yani înisiyatîfek hilgirtiye lê feqet di wê înisiyatîfê de em bêjin piştî banga Dewlet Bahçelî derket holê lê gelek aliyan ve danûstenîne. Feqet ya herî mezin jî bi rastî pirsgirêka Kurd divê bi yekdengî tev bigerin. Herî kim divê li hember çareseriyê ji bo çareseriyê yek helwest bin. Yani niha mesela li Başûrê Kurdistanê ji gelek aliyan ve rexne dihate kirin ku ji ber PKK'yê em û Dewleta Tirk jî pirsgirêka dijîn û her wiha Dewleta Tirk PKK'yê sedem dike êrişîme dike. Vê tişta jî bi taybet ji layê Park Demokratîk Kurdistan ve dihat gotin û ji bo têkiliyên li gel Dewleta Tirk jî ev sedem dihate nîşandan. Lazim e ev pirsgirêk çareser bi. Ez qenaeta min e ku Birêz Öcalan jî van tiştana dibîne û ji bo çareseriya van tiştan jî vê gav di nav hewldanekî de. Yani îro weftekî berfireh ji xeynî em bêjin ji wefda İmralî gelek rayedarên din jî hene. Her wiha parêzgerên Birêz Öcalan bi xwe jî di nav weftê de hene. Bi awayekî berfireh wê servan yek tiştan rawestin. Encam çi bibe em nizanin feqet em dizanin ku piştî van hevdîtinan wê wefda İmralî carekî din jî biçe İmraliyê û gel Abdullah Öcalan li İmraliyê dîsa danûstenînekî bikin û li wê danûstenîrê encama vana wê jê re bêjin û mümkün e ku piştî van encam jê re hate ragihandin jî ew banga ku ji layê Abdullah Öcalan ve tê xwestin yan jî bi rengekî em li bendêne ku bangekî bi vî rengî çêbe wê heta dawiya vê mehê jî mümkün e ku bangekî bi vî rengî بەڕێز çêbe. فەهیم دەبێت پرۆسەی ئاشتی لە قەندیل یان لە ڕۆژاوای کوردستان لە نێو خودی باکووری کوردستانەوە دەست پێ بکات. Min tam tê negîştim biborîne. مەبەستی من ئەوەیە پرۆسەکە دەبێت سەرەتا لەکوێوە دەست پێ بکات لە قەندیل یاخود لە ڕۆژاوای کوردستان یاخود لە باکووری کوردستان کامیان زیاتر کاریگەری لەسەر سەرکەوتنی پرۆسەکە دەبێت. Ez vê tiştê bêjim yani ev proseke eger prose bi rê ve biçe nayê wateyê ku sereta li vir dest pê bikir li wir dest pê bikir. Lê em dizanin ku di proseyê de esas sereta hemû alî hemû layan li benda banga Birêz Abdullah Öcalanê. Vê tişta qendîl jî got. Yani çendê hanê ji qendîl bi taybet beyanekî taybet ya PKK'yê ji bo kompleya navnetewî hate aşkere kirin. Lûr gelek tişt bi gelek zelalî de hate gotin. Yani bangekî xurt hebû lûr digo bira tu kes divê ji me netirsî. Edî dem dema çareseriyê ji bo wê yekê jî dibe rêberê me rê lê bê vekirin. û her wiha bangek ji Rojavayê Kurdistanê jî derket lûr jî heman tişt dibêjin. Yani hemû diyarê prose wê banga Öcalan ve dest pê bike ama باشە بەڕێزی فەهیم ئەو پرۆسە ئێستا هەیە درێژکراوەی هەمان پرۆسەی ساڵی 2013 و 2015 یاخود نەخێر هەلومەرجی نوێ هاتۆتە پێشەوە ئەم پرۆسەیەکی تازێ و لە دوو پرۆسەی پێشووتر ناچێت. Na proseyekî taze ye. Yani em dikarin vê tişta bê hêsanî bêjin. Çimkî vê tişta ji layê dewletê ve jî hate gotin, ji layê PKK'yê ve jî hate gotin. Her wiha ji banga heta ew agahiyên ku ji İmraliyê heta niha derketine ya Birêz Öcalan bi xwe jî diyar dike ku proseyekî nû ye. Yani ev prose jî bêguman ji rewşa roşlata navîn derket. Yani piştî êrişên İsraîlê ser bi Hemas û Hizbullahê li roşlata navîn rewş gelek guherandin. Ew gav hatin avêtin û piştî hilweşîna rejîma Esad jî ev mesele zêdetir bi awayekî eşkere derket holê.
جا پرسکرێکا هەر مەزن یا ڕۆژلاتە ناوین jî pirsgirêka Kurd e ji bo wê yekê jî niha ji aliyan ve gavekî tê avêtin ama ve encam çi bibe bi rastî jî em nizanin çinkî li Bakurê Kurdistanê û gelek beşên Kurdistanê jî ji ber kiryarên dewleta Tirk dûdilî jî heye yani niha em bêjin bawerî kî xurt li vê proseyê çê nebûye lê feqet piştî banga Öcalan ve her tiş bi qenaeta min zêdetir zelal bibe belê. دەستەکانت خۆش بەڕێز فەهیم ئیشک نووسەر و ڕۆژنامەنووس کە لە بەلجیکاوە بە شێوەیەکی ڕاستەوخۆ لەگەڵم بووی زۆر زۆر سپاس دەکەم ماندووم کردیت بەڕێز فەهیم.